Rojane fîşek û rokêt li bajarê Qamişlo dikevin û ta niha ji bilî ziyanên madî zarokeke 16 salî jî hate kuştin. Malên welatiyên nêzîkî sînor bêtir di bin bandora şer de ne. Danê şevê dengê şer gurtir dibe û fîşek yên ku li Qamişlo dikevin wê demê jî pirtir dibin. Em li vê dekê jê dibê ser riya Hîzamê aliyê Qapînê. Em dûrî Misêbînê şixulê 600-700 mitrî niqaba me û Misêbînê têla wê heye û em li vê dekê em ser Hîzamê ne, em tara Xirbî ne, em li aliyê Qapiyê hidûd in. Yanî derbê wa zêde tê. Xwedê carna em ser xeyî derb tên em xwe davên erdê ber serê me dixin. Do alvê de ez rûniştîm got vî çûn pîkaba malkê ket. Derbas bû. Û şef bê teqteqê wayî. Xwedê va li vê camiya vir ketinê li xanîkî li vir ket. Bijî bijî Nisêbîn! Bijî bijî! Ser asta civaka Qamişlo jî helwestin li hemberî vî şerî jî derdikevin holê. Ser dirêjahiya hefteyekê rêxistinên sivîl, Rewşenbîr rojnamevan dest bi çalakiyên protestoya artêşa Tirkiyeyê ser bajarê Nisêbînê yê Herêma Kurdî li Tirkiyeyê dest pê kirine. Bijî berxwedana gelê Kurd! Hejmareke rewşenbîr û rojnamevan meşek li Qamişlo li dar dixin û li gorî xwepêşandaran got bêdengiya navnetewî derbarê êrîşên artêşa Tirkiyeyê ser Nisêbînê şermezar dikin. Em ê hetanî kêlîka dawî jiyana xwe de piştgirî bo wê êşê bi hevdû re parve bikin. Li aliyê din jî hejmareke rojnamevan di bin navê Na ji bo bêdengiyê kampaniyeke li dar dixin. Li gorî rojnamevanan kampaniya wan bi mebesta şikinandina bêdengiya ragihandina navnetewî derbarê şerê gol li Nisêbînê diqewime. Me dît weke erkekê ser milê me ku em va bûyera tevayî bişopênin û em dengê xwe bigihênin raya giştî tevayî ku bûyerên ku li Bakurê Kurdistan têne qewimandin. Hêjaya balkişandinê got ji 12 Adara derbasbûyî ta niha artêşa Tirkiyeyê dest bi operasyoneke leşkerî kiriye. Bajarê Qamişlo rojane dikeve bin bandora şerê Nisêbînê. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.